Şervanên Yekîneyên Parastina Jin YPJ yên ku cihê xwe di têkoşîna li dijî dagirkeriyê de girtine Newroza 2025 an li Rêber Apo, tevahî gelê Kurd û jinan pîroz kirin. Şervanan anî ziman ku peyama Rêber Apo rihê wan yê têkoşînê û hêrsa li dijî dagirkeriyê zêdetir kir û gotin, Em ê bi rihê Newroza îsal azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin. Ji bo pîrozbahiya Newrozê ya sala 2025 an destpêkê em li tevayê hevalên şehîd li serokatiyê em pîroz dikin. Ji ber ku Newroza sala 2025 an yanî bo Newroza berxwedaniyê û wê bi awayekî yanî bi cejnekî pir moral û coş û hêvî bê pîrozkirin. Ji ber ku Newroz Newroza berxwedaniyê bû. Berxwedaniyê hane ku li Seda Tişrînê li Qereqozan. Serî de sala îsal 2025 an em Newroza Rêbertî, hemû hevalên şehîd, hemû hevalên ku di pira Qereqozaxê de di Seda Tişrînê de li ber xwe didin, em Newroza va tevahî hevalan pîroz dikin. Em jî weke şervanên YPJ'ê ku me di vê berxwedanê de cihê xwe girtî jî hem bi nameya ku Rêbertî ji me re rêkirî, hem nameyê heştê Adarê, hem nameyê ji bo tevahî quwetên ku Di tekoşîna Rêbertî de cihê xwe digirin hatî şandin de yanî bi heyecanekî û bi kelecaneke gelekî xurt me name xwend pirs bikin. Bi taybet nameya Rêbertî ku di vî wextî de rêkirî hêrsa me ye li beramberî dijmin hîn bêhtir zêdetir kir û kelecana me ye ku em di jiyanê de jiyan dikin, em derbas dikin hîn bêhtir xurttir kir. Weke ku Kawayê Hesinkar jî beriya vê bi hezarê salan Ev agir geş kir. Yanî ev roja ku hatî tarîk kirin bi wî agirî ronî kir. Em jî îsal weke şervanên YPG, YPJ, QSD em ê îsal bikin sala serkeftinê, sala fîzîkî ya Rêber Apo û sala azadiya hemû gelan.